Li ser vê mijarê me mêvendariya mamoste Ebdurehman Şêxî endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Mamoste Ebdurehman dem baş beriya hemû tiştekî 24 Sibatê salek bi ser êrîşa Rûsya bo ser Ukrayna derbas bû. Piştî derbasbûna vê salê heta weke niha em bêjin şer ber bi çi aqarekî ve diçê? Ji ber çi ev şer hate destpêkirin û rû da û ev hemû dema dirêj kişand bê ku bigihêne tu rêkeftinekê ku a şer were rawestandin? Silav û rêz ji bo te û ji bo guhdarên te. Spas mamoste. Bi rastî piştî salekê ji vî şerê han me re digihî hinek encam yanî me re di nas dikir li ser rûyê erdê jî û di warê aborî de, warê siyasî, warê leşkerî de. Taban Rûs wek dewletek îro botiyên xwe dibîne wek diktatorekî, dixwaze wek divê bandora xwe li Ewropa bike, li hemî Ewropa jî bike û dixwest ew dûrketinekê têxe nabêna Emrîkiya û Ewropiya, yanî xebatek û karek dikir ji ber vî ew dixwest Elman bêtir bi alîkar bibê re û meselê iqtîsadî û ew lê etmaî wî wek divê di erdê Ukranya de dixwest îrada xwe ferd bike ser dewleta Ukranî û miletê Ukranî biryara xwe yê dawî stend bi nahiya eskerî û derbasî erda Ukranya bû li cem botîn wek ew li xwe dinerî wek hakimekî mezin di vê dinyayê de. Eno kare bi 48 saeta de, 72 saeta de wek divê Ukrayna tevî têxe bin bandora xwe lê bi rastî ew ew pêr çê nebû ev mesele. Yanî xelk tev faciîn, xelk tev mufacee bûn bi bi Rûsa û ew nerîna alemê û qeweta Rûsî û di hêza di da dinyayê de yî. Wê karibe wek divê di saeta di erda Ukrayna hemî têxbin destê xwe lê xelk hat faciîn di vê mesela han. Piştî salekê îro em dinerin salek hat qedandin li ser vê herba han a zalim ku Rûs li ser Ukrayna kir. Îro em dibînin hinek xîlafat tew xuya dibin di navbêna Rûsa xwe bi xwe, quwatê wan ê eskerî, navbêna siyasiya de, navbêna siyasiya û botîn de, navbêna eskera û botîn de tişt problem di navbêna wan de tê xwenekirin ser meselê Mamoste Abdurehman vê derê ew pirs tê holê Mamoste Abdurehman piştî derbasbûna salekê ew siyaseta ku botîn ango ew ku dixwest desthilatdariya xwe bi ser Ewropa de bisepênê karî serkevê heta weke ne ji sedî wek rêje. Wî dixwest bêtir warê iqtîsadî, mesela gaz û maxazê de em îro jiyana xwe li Ewropa dikin û em dibînin mesela gazê. Wî dixwest bêtir mesela gaza Rûsî a erzan bû. Him erzan bû him pir bû. Dihat bi aliyê Ewropa de û xasten dewletek wek Elmanya em zanin bê çi fabrîqe û ew lên û hemî li ser gazê dişixulin. Lê ew bandor neda. Elmana karîbû di xîlalê heyva de tewîdek Kiribana ji wê gaza han rû gaz îro mitewefir û gelek uqûd bi Qetarê re û dewletnî erebî re û bi Nerwicê re û ê din re karîbûn tecawuza vê merhelê kir û zivistan vay ser me derbas bû xelas bû me nedît tu kêmanî çêbû di meselê gazê de lê ev buhabûn çêbû buhabûna am dinyayê tevî ev netîca bandora vî şerê han çêbû botîn mesûl di ber vê meselê de lê botîn ew ê ew ê temenê Vê derbasbûna wî vî şerê han ew ê yanî wê li dewleta wî sibe bêtir xuya bike çiqasî bandora vî şerê han li wî bi xwe dibe netîca uqûbatê Emrîka û Xerbê û xwe xist izlak siyasî eyb e ji yekî wek Botîn re dewletek wek Rûsya wextê di Cemîye li Ame de 157 dewlet dijî Botîn disekin û dijî qerara Rûsî û ev şerê han Ev muîb ji dewletek wek Rûsya xwe dibîne dewletek mezin û dinyayê di xutbekê. Baş e mamoste Abdurehman te bi xwe te di destpêka gotinê xwe de te got ku Rûsya di wê baweriyê de bû ku wê di dema 48 demjimêran de Ukrayna bixe bin destê xwe de lê tê watê yanî Ukrayna salek derbas bû karîbû rûbirûyê Rûsya bê bergiriyê di ber xwe de bike yan jî şereke navbera welatên Ewropa û Amerîka li aliyekî û Rûsya bi tenê li aliyekî yan. 57 dewlet ku tenha te bi xwe amaje pê kir û Rûsya li alîkî. Dobara bes pirsyar mamoste. Mamoste pirs ew e yanî li vê dirê piştî derbasbûna vê qasalê em karin bêjin Ukrayna karî bû rûbirûyê Rûsya bê xwe bigirê û nekevê heta weke niha yan jî şer ne yê Ukrayna ye şer li Rûsya li alîkî ye û Yekîtiya Ewropa û Amerîka li aliyekî ye. Belê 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 nuh têgihiştim. Na ew ji ber ku ew îrade li cem Ukrayna hat xwanêkirin û li cem serokê Ukrayna jî. Cem serokê dewleta Ukraynî û cem Ukrayna berxwedanek bi rastî welatparêzî û canfîdayî li cem Ukrayna hat xwanêkirin û xwe bi erdê xwe girtin. Yanî em ana li mamoste em li Elmanyaya jiyana xwe dikin lacê Ukran gelek bi alî me tên. Xasta em li aliyê şerqî ne. Bêtirê ev lacê te pîrekê mezin in, pîrek in, ne xort in. Xortê wan bêtir mane û berxwedanê di ber erda xwe de û di ber welatê xwe dikin. Ev a esas ev e. Ya duda piştgiriyek baş hat kirin ji nahiyê lojistî, nahiyê eskerî, nahiyê çek û sîlah û ew der Ukrayna îltîzamek exlaqî ji aliyê Ewropiya de çêbû nahiyê Ukrayna de û divê îltîzam bikin û Ukrayna îtîbar kirin wek dewletek di îtîhad li Ewropî wek nikarî bikirana teamil pê bikirana dewletek NATO lê wek dewletek di îtîhad li Ewropî ji ber ku NATO hilfekî eskerî divê cê şer û derbas bû şer bike. Lê baş piştgirî hat nahiyê manewî, nahiyê siyasî, nahiyê iqtisadî ji Ukrayna re baş hat kirin û Ukrayna jî berxwedanek baş û wek xwe bi erda xwe girtin yanî. Mamoste Abdurrahman, li vê derê em bên bandora şerê Rûsî Ukranî ne bes bi tenê li ser asta em bêjin Yekîtiya Ewropa. Ji ber ku hebûna Rûsya di Sûriyê de jê hejmûna wê heye, piştevanekî herî sereke yê rejêma Esed e. Vê derê çi bandor li rewşa Sûriyê hate kirin? Heta çira dêkê şerê Rûsya û Ukrayna dosyeya Sûriyê paş xist, cihê girîngiya wê, rêjeya girîngiya wê berev xwar vebir. Ew rewşa Sûrî ji nisbetî Rûsa re nisbetî Rûsa re nebû reqem yek yanî Rûs ketin teracekê ji alî doseya Sûrî de ji ber ku rewşa wan îqtisadî û a leşkerî û ew paş ket ê Rûsa û gelek qurbanî danîn di erda Ukrayna de. Lê dewletê din wek Xerb, wek Emrîka firsetek ji Emrîka re îro Rûs ket vî vê vê wek divê vî mistenqeê han û vê herba han û a yanî bi tekîd wê dirêj bike. Lê rewşek wê bandorek wê li ser rewşa Sûrî hebû Sûr nîzamê Sûrî bi xwe ket lawaziyekê û pê hisiya yanî ev mesela herba Rûsî Ukraynî wê tesîrekê li wed'î bike û me dît ji paşketinek bêtir îqtisadî ag hebû wê ziyadtir jî bû li li Sûrî û ev teracua emla Sûrî li pêşiya dolar ev netecê nedema a wek berê ji alî Rûsa di ji vê rejîmê ji nahiyê îqtisadî wan belkî eskeriyên hîn quwatê Rûsî hene û hazir in di hundirê Sûrî de ji ber ku nikare Rûs îstixnayê wilo ji Sûrî bike bi rehetî. Lê îqtîsadiyan gelkî tesîr bû û îja û bi taybet jî îro wed'ê Êranê jî wed'ekî xerab e. Êran jî daemek bû ji rejîma Sûrî û helîfê Rûsayî. Yanî em dikarin bêjin hulefayê Rûs ew bi xwe di qeyranekê îro dieyîşin. Ew bi xwe wed'ê hemiya xerab e. Ji ber ku wek dibe Rûs jî û Sûrî jî û Êran jî yanî îro wek dibe ne di rewşek baş de dimeşin. Baş e mamostayên vê dirê ji ber çi Rûsya em bêjin paşekiş nekir nevekişiya ji vê biryarê ji êrîşê ew ê bi xwe em bêjin rêkeftin danûstandin pê razî bibane şert û merc razî kirwane heta ku bikarîbe ew ê ku maye bi kêmtirîn ziyan ji vî şerê ha xwe vekişêne û xilas bibe. Belê, belê Rûs, Rûs muhawelatê xwe kir di bîdayetê din wek îtîfaqiyek berê a Mînîsk a li asîma Bîlorûsya çêwî wek eno Ewropiya îltîzam pê nekirî, Emrîkiya îltîzam pê nekirî lê ew encehiya li cem Botîn ê min di reya min de ew encehiya cem Botîn û diktatoriyeta wî, wî etmaî wî hene di mesela Ukraniya de. Wek çilo Êran ke helîf jê re çilo etmaê xwe di Iraqê dibîne û Yemen dibîne û di Sûriye dibîne, nefsa wê eqliyeyê. Ev enzîmê diktatoriyê mane heta nuha baweriya wan nayê bi welatnî demokratî li ser sînorê wan hebe. Yanî bi talî Ukranî dewletek misteqil û serbixwe ye û alek wê heye û cêşek wê heye û paytextek wê heye û serokekî wê heye çê nabe tu îrada xwe ferq bike ser û tu jê re bibêje çê nabe tu têkeve Îtîhad Ewropî çê nabe tu têkeve Hilfê NATO. Belkî her dewletek li emnê xwe yî qewmî digere bes ne li ser hesabê xeyrî xwe. Lê di raya min de Botîn ew biryar stendibû ku derbas bike, herîbû derbas neke, herîbû şêwra xwe bi Sînê kiriba, bi dewletê Hulefa bi xwe re Sîn bikira wesît lê îro me teva em dibînin Sîn dixwaze wesatetê bike û Rûsya de'm dike. Îden Rûsya dixwaze yanî rêkeftinek çêbibe Lê wek divê bi hifz ma el wecih derkeve ji vî mistenqe'yan ew zane her gi dirêj bikî jêr xerab e ji wî bi zat re xerab e ji Baş e mamoste Abdurehman dawîn pirsyar li vê derê yanî tê wê wateyê heta ku şerê Rûsya û Ukranya berdewam e krîza Sûriyê çareserkirina rewşa Sûriyê ne cihê giringiyê ye li cem civaka navdewletî û Netewên Yekgirtî dosyeya Sûriyê bi şer ve ma girêdayî? Ana tiştnî hene yanî ana mihawelat nîş camîa erebî tê kirin nisbetî rewşa Sûrî. Camîa erebî wek divê wek yanî ne malûmat teqarîr nî sehefî derdikevin wek rû Siûdî û hinek dewletê erebî mihawelata dikin bi rejîma Sûrî rin û helîfê te yê Rûs îro way diwerta kêdeyî ne vala îşte re û Êran jî helîfê te yî diwerta kêdeyî hundirê Ne gelkî sazkar e. Belê. Şirût nî dixwazin wilo ferd bikin ser rejîmê, îstiqlala vî wet'ê an bikin û belkî wan dûrî Êranê xi, meselê mîlîşyatê Êranê Sûrî derxi şirût na ser vê rejî hinek guhartin bê kirin ji bo wek divê tewîma vê rejîmê bikin wan bikişî wî bikişînin wek divê qima erebî ak bê a li wê Riyad çêbibe. Lê îro cem Rûs nikar gelkî îhtîmamê bi wez'ê Sûrî bike ji ber ku ew di rewşek xerab de yî. Emrîkan di Rohilatî Firat de cihê xwe girtin û zanin ku Rûs ketine wertak din. Lê wez'ê Sûrî îro ne gelkî muhim e di raya min de ji dinyayê re. Heger di vê erdhejandina çêbû me dî ehemiyet nehat dan ji wez'ê Sûrî illa hinek dewletnî erebî helîfê rejîmê bû. Ev mixabin giş hemî li ser hesabê muana miletê miletê Sûrî bi temamî yanî wek divê ew temenê vê vê paşguhkirinê tê. Spas ji bo mamoste Abdurehman Şêxê endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu min re bûyî. Gelek spas.